Belê, temaşevanên hêja merheba ji we re. Aniha jî dor hat skeca me ya Kemal FM. Îro di Kemal FMê de hin guhertin hene. Ka em binêrin ev guhertin çi ne û çi nînin. Ez jî gelek meraq dikim. Belê, hûn û Kemal FM. Temaşe baş ji we re. Hoy maşella, hoy maşella, hoy maşella! Ez li vê derê sibê zû heftayê verê ceribandina bikim. Wekî ku bernameya televîzyonê ez hin ceribandina bikim bêjim sibê du sibê dibe ku em bernameyekî televîzyonê çêbikin. Hûn jî mîna tiralê Bexdayê ji xwe re vir Masa dibe. Kesî di me guhdar neke, kes me temaşe neke yaw. Tamam Kemal abi me tişta nekiriye. Erê erê Kemal abê. Te radyo safî kir. Min ê ew bigota Kemal abê. Hije! Te radyo safî kir. Ya gotina jî dibêje Melîla ha. Kemal abê wala rast dibêje. Te ew qas karê radyoyê Tamam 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 dev xwe nekin. Kemal abê qet tu difikirî çima gel li me godar nakin? Çima? Ê ji ber ku hemû pêşkêşvaniya tu dike. Hej mejin. Hûn bi xwe heta êvarê li vê derê nînin. Ê Kemal abê dengê te qeyd kiriye şev û biro dengê te lê dikeve. Tamam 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 dev ji wan re berdin. Divê em ser tiştekî bifikirin. Erê wele Kemal abê tu rast dibêjî divê em tiştekî bifikirin. Êdî hew ji bo navnîşane û ji bo saetê li me digerin. Yaw ewro zilamek geriya tu jî li ban bû. Ji min dibêje firna Hesen li ku ye? Dikana Memo li ku ye? Xêra xwe sê nana bişîn mala min. Dibê deh deqa me sisyare gelo saeta me rast e an na? Pirsê wisa tê ji me Yaw tamam pirsî. tamam dev ji van tişt mişta berdin. Em ji bo tiştekî nû hatine vê derê. Divê em tiştekî nû bigerin, xwe nû ve biafirînin. Fikreke nû. Ah tamam Kemal abi şeref min dît. Min Çi çi ye? Ez ê bernameyê pêşkêş kim. Ez ê bernameyê pêşkêş bikim. Ez ê kuro tu çiqa mervekî populîst î yaw. Karim nî hema çi dibe çi dibe ez ê bernameyê pêşkêş bikim. Yaw xeynî populîzmê tiştekî we tune yaw. Na na osta min dî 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 dî. Çi? Em ê kesekî navdar bibînin. Kesekî ku gel jê hez dike. Yekî navdar. Na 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 lo ez bi xwe navdar im wê hemû gel ji me hez ke dîsa jî bernameyê me nayêne guhdarkirin. Ê ne welat tu ne navdar î Kemal abê. Ewela ne dera rast dibêje. Ez jî hemû kes bi rast dikin. Na na Kemal abê tu her tim nava radyoyê de yî kes te nabîne. Yaw xalê Şêroyeke ye dizanî derewên pir xweş dike û gel ji derewê pir hez dike. Em gazî wî bikin bila derewa bike. Ya de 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 em bernameyê nûçeya çêdikin gel hemî me guhdar dike jî em ê gelê xwe re derewan bikin nabe. Yaw Kemal abê ne wisa ne wisa. Wê derewa bike tu zanî. Piştî derewa an jî navbera wan de em ê dengbêjek derxin wê stranek bivêje. De bifikire. Wê gel hem bikene û bi strana jî wê kêfe coşa wan bilind bibe. He, wek bernameya heneka tu dibêjî he. Ê hem em ê heneka bikin hem jî dengbêjî. Lê lê lê. He min nav jî dît. Min nav jî dît. Direwbêj. Çawa ye? Kemal abê, eva fikra min bû. Rov ranekir. Wellahî fikra min bû. Ya doşa tu nehat malê ji ku fikra te bû? Yek kesê ku derew bike. Ya hê nû ev fikir hat. Ya te tema tema fikir fikir kê be kê tema fikrekî xweş em ê bikin temam. Na Kemal abê te fêm nekir ji ber ku min gotibû wî heta ewî jî ji min re çi gotibû. Tamam Cezmî dengbêjê me tu yî tamam dengê te jî xweş e ji xwe tu dengbêjê me yî tamam. Tamam ez jî pêşkêşwaniyê dikim. Na na Ez çê dikim. Pêşkêşwaniyê ez çê dikim. Çima fikir ya min e? Ez jî xwediyê radyoyê me. Têra te heye? Hela hela Cezmî, tu here cil û bergê xwe biguherîne, hin cilê dengbêj mengbêjan li xwe bike, dengê te jî xweş e ji xwe. Em bi hev re bername çêbikin. Remzî, tu jî biçe ew navê çi bû Xalê Şêrî bû? Xalê Şêro. Tu jî here bang bike here zû zû zû. Kemal abê, lê bes ev fikir ya min bû ha. Wellahî ya min bû. Bira neke. Ya tamam here. Ev çi ye? Hela hela. Heta meriv vana tiştek. Ha dengê telefonê. Alo. Alo. Kerem kir? Em Kemal Efem pir. Belê belê Kemal Efem kerem kir. He, em Kemal Efem pir hez dikin. Ji me re Tarkan oynama şiqidim şiqidim lê bixe. Û ya din jî ji kebabçî Cafer bila şarkuteriya bayram re du heb durum bila bixwaze. Û bila pîvazê wan jî bi dewî jî bira hebe. Birayê min ma bira kebabçî ye tu hatî ji me dirim mirî ma kebaba dixwazî. Here Cefeyê kebabçî bigere çima li me digerî. Na na ez xwe re jî bixwazin a ji kîsê min a bira hesabê min be ji kerema xwe re anonsê bike a. Ha ha ya ha gelek spas dikim bira min. Ha ya ji xwe re jî em bixwazin tamam. Ser çavê min ser serê min. Ez hema şarkuteriya bayram bû ne? Erê. Tamam tamam pîvaz û divê dew jî tê de hebe. Erê. Tamam ser çav we kişan stranê xwestibû? Oynama şixedim. Tamam ser çavê min ser ez aniha arozê dikem ser çava. Me xwarina xwe yê nîvro jî derxist. Min jî digot ev mêvan heye em ê gelo xwarina nîvro ji ku bibînin. Gelê guhdarên hêja me navberek piçûk da aniha jî anonsek anonsek piçûk. Aniha dema ku dibêjin kebab kê tî bîra mirov? Helbet Cefoyî Kibabçî. Cefoyî Kibabçî merheba ji te re. Me îro xwest em qala te bikin û zikê me jî birçî bûye. Wisa diyar e ku zikê şarkuteriya Bayram jî birçî bûye. Ji kerema xwe re tu dikarî du heb kebaba wek dirûm ji şarkuteriya Bayram re bişînî bila pîvaz jî tê de hebin, du heb jî dew ji wan re bişîne. Yek jî çar heb kebaba jî ji me re bişîne. De haydê aniha jî strana di dorê de. Lê lê lê. Şiqidem şiqidem oyneme şiqidem şiqidem oyneme. Ya ka qurbana te. Ha merhaba ser çava Xalê Şêro. He Xalê Şêro. Xalê Şêro tu ser çav bira. Merhaba, merhaba, merhaba. Ez Kemal. Kemal efem ez xwediyê vê radyoyê me. Vaa, xwediyê vê radyoyê tu yî. Helal radyoya wan, helal halê wan, helal şexsê wan a tu bê. Ha rûnî rûnî. Rûnî ez xwe re meseleyekê bikim. Te got radyo meseleyek hat bîra min zanî. Kerem ke birê min. Sa sala 1955 qet ji bîra min naçe. Ez li gundê xwe li ber beroj rûniştime min hêrî wa siwarek hat. Hat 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 were silav da min got xalê Şêro got Casimê Celîl gotiye got Casimê Celîl gotiye heke ji wî re zehmet nebe dikarê hetanî vê derê were. Min got la Casimê Celîl gazê min bikê qey ez disekinim. Casimê Celîl. Erê lê siwar bû em hespê wî çûn hinek. Min êrî hespê wî hêdî diçê lo. Min got min deyne ez ji xwe re niga diçim. Ez çûm beriya wî ew siwar pênc roj şûna gihîşt wê derê. Ez çûm têketina bajêr de min hêrî wa Casimê Celîl, ez nîva Reşîd û Sûska Simo. Ez pêşwazî kirim gotin xalê Şêro tu bi xêr hatî ser çavan re hatî. Ê min got kerem kin ka çi ye xêr e we bo çi min gazî min kiriye? Ya min birin eywaneke mezin. Min hêrî wan radyokek ava kirine. Ne mîna radyoya te bû. De ji vir hetanî wir tijî, ji wir hetanî wir ciyekî meezam ava kirine. Ê min got mesele çi ye? Gotin heyran wele me em xwestine me xwestiye em radyoyekê ava bikin. Got lê tenê gundiyê me guhdarî dikin zanî. Got deng ji gundê me wêdatir naçe. Min lê nihêrî ez hinekî fikirîm ez derketim ser xanî û antênekê wê derê. Min got antênê we viya ye? Gotin ev viya ye. Min antên hinekî rakir danî ser destê xwe. Min got hele gundê hember bipirsin deng diçê kê? Pirsiyan gotin ewele deng tê wê derê. Ev min got ka dareke bilind. Ez çûm serê dareke hey 50 metre bilandahiya wî. Min got ka gundê derdorê bipirsin. Got min got got deng diçe wan? Gotin ewele diçe. Min got ha min mentiqa wê hel kir. Te hel kir belê. Hel kir. Ez ê çareseriyê jî bibînim. Îca wê demê serekê serokê Sovyetler a Nikita Kruşçev e lo. Nikita Kruşçev. Erê erê. Hevalê min e. Min telefon kirê ki min jê re got ez ji min re min got karekî min heye ez têm wê derê. Nikita Kruşçev hevalê te ye? Erê erê. Ser çava ser sera. Bawer bike ez çûm têketina bajêr da ji ji ber saraya xwe hetanî têketina bajêr xaliyekî sor raxistiye. Ez pêşwazî kirim em çûm wê derê got em çayekê bixwin. Min got wexta min û çayê tune ye. Got xêr e ji bo çi tu hatî? Min got ji min kapsul heye kapsul ew yê ku davêjin davêjin fezayê heye. Got eh here tu yê çi bikî? Ya min got wele karê min li fezayê heye. Zanî ya karê şêro tu çî fezayê çi li vê derê li cîhanê de pêdiviya gel bi te heye tu herî em ê perîşan bibin em ê wiha bibin. Nizam he min got Nîkîta pir dirêj neke min got min ez çim fezayê ez ê werim werim ez li wê namînim. Zanî ew wisa wele min kir hindir montêrê xwe jî kir cem xwe, da cem xwe ez ketim hindirê qapsilê min got berde. Wele qapsila te berd. Berda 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 nîv saetê şû de ez fezayê bûm. Fezayê bû. Erê ez çûm wê derê min antênê xwe danî wê derê min got min ez hetanî vê derê hatim ez ê bine ez ê xwe re cixarekê jî bipêçim hîna. Wele min ez ser kevirekî rûniştim min piyê xwe jî wiha avê ser hem antênê xwe jî daniye wê derê. Ya ez cixara xwe dipêçim dîtina ku ez bibînim. Me dî ji hemû cîhanê dengê stranê dengbêjê Kurd a tê. Hella hella. Min got wela gihîştiye encama xwe. Antênê xwe danî wê derê. Min cixara xwe jî kişand. Ez hinekî hestiyar jî bûm zanî. Û wela hema Mûsa jêr da lênhêrê. Min hêrî em nêzî ciyê ku ez herim ya nêzî wê derê. Hema min xwe ser serî berda. Çawa? Bê paraşût. Erê erê min wisa xwe ser serî berda ez hatim têketina bajê. Casimê Celîl wan dîsa ez pêşwazî kirim gotin kekê Şêro temam e min got ez zanim temam e zanim. Em çûn rûniştin werhasil gotin welehî îllahî bîllahî gotin tu yê ji me re di axaftinekê bikî. Weşana yekemîn e wela min axaftineke kir zanî. Te got çi? Min got Gelê Kurd, min got ji niha û pê ve radyoyeke ku we heye deng dengbêjê xwe guhdar bikin. Înca ew ê dengbêjî kî derkevin zanî? Ew ê Aram Tîgran derkevê, Fatma Îsa derkevê, Egîtê Cimo derkevê, Rizoyê Xerizî derkevê, Eyşe Şan, Meryem Xan, Xarapetê Xeco her wekî din zanî. Ew em fêm kir Rizoyê Xerizî te ji we xiste navê. Ya ew jî ew jî hew ew jî ew jî başê tevlê bû wî. Belê. Werhasil ez zêde serê we neyêşînim gotin wele tu yê kilamekê jî bêjî. Ê min got temam wele ez we naşkêrim. Min destê xwe bir ber goyê xwe min got keçê dînê çima tu xeydî bi min re lê xeber nadê hay lo dilo way li min ê. Lê lê keçê dînê min got çiqas min bixeydî. Wezê li kêlek va te rûnî simbêla ji te re ba bidim hay lo dilo way li min ê. Ya baba can. Hay lo dilo hay lo dilo way li min ê. Saet xweş. Werhasil min xatir ji we xwest min got ez diçim. Keke Şêro ez heyrana çavê te me. Min her tiştî fêm kir. Ê. Ev radyo kîjan radyo ye? Ora jî tam derketin gotin xwedê Şêro ka tu hemin diçî got navekî jî lê deynê. Min got em li ku ne gotin em li Erîvanê. Nav jî te lê danî. Erê got em li ku ne min got em li ku ne gotin em li Erîvanê. Erîvan. Zanî min got bila navê wê dengê Erîvanê be. Erê. Nav dengê Erîvanê jî te danî. Ewala xwedê heq şahid e mêze ez tişta nizanim me ez. Tamam tamam xalê Şêro niha em werin ser mesela xwe. Kerem ke. Aniha eynî vê yekê tê bikî. Tamam em ê aniha bernama xwe çêbikin tu yanî derewan bikî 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 guhdarî ji me guhdar bikin pişt re jî em ê deng. Kî derewa dike îro? He? Kî derewa dike? Na na xalê Eger derew ji devê min derneketî heta îro. Na na xalê Şêro li wê godar neke li wî godar neke ew hinekî ker e zanî. Wala bize. Tê di radyoyê de behsa qehremaniyê xwe bikî. Ê tu dizanî gel ji te pir hez dikin û ji qehremaniyê te pir hez dikin. Na na ez ne mirovekî wisa nim. Ez mirovekî dilnizm im. Ez nina pestê xwe bidim. Yeka din jî gava ku ez biaxivim divê bînerê min hemberî min ve ez nava çavê wan binêrim. Wisa nabe. Ma wê çawa be me hemî guhdara bînin vê derê stûdyoyê. Ez çi zanim. Na na. Dixwazî neyne wa ez diçim. Na na me bi awayekî tiştekî bibînin xalê Şêro. Ha dengbêj, dengbêjê me heye. Dengbêjê me heye. Ha heke dengbêj hebe ji bo min ava çeman disekine. Ka bila dengbêjê we bê. Em in. Roja şemiyê serê min bişo xemla min bike Tembûrika li berîn ka min çêke Hay lê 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 Hay lê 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 Hay lê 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 Ay feleke xayne me dixabîne Hay lê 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 Wey saeta te xweş bê. Wey tu di ser çav û ser serê min re hatî. Navê te Ser çav neşin. Ez Cezmî. Cezmî? Keremke Cezmî ez bejna xwe li ber te diwênî. Cezmî ya min dengbêjekî bi navê Cezmî qe nebihîstibûya. Ya yeka din ew çayxana ku ez lê rûdinîm kesekî bi navê Îbo heye. Ya te pir dişibiya. Mervatiya we heye qe? Na Îbo kî ye? Wela wî nas nakim. Mirov dişibine hev di lê. Hadi Cezmî kara ve me re sê çar heft çay bîne bernama xwe çêbikin. Hele te rûnî. Ya tu çi mirovekî nezanî ya? Ya tu Kuro la tu wisa li hemberî dengbêjê xwe dikî tevgerî. Ya dengbêj e dengbêj e. Te şaş fêm kir xalê Şêro. Ew dengbêjê rastî nîne. Ew xebatkarê me ye li vê derê dixebite. Çi dibe bila be. Min vî camêrê hanê wek dengbêj qebûl kiriye. Tu niha nikarî pê xizmetê bidî kirin. Here bi xwe çaya xwe bi xwe bîne. Tamam Remzî tu çi bira çay bîne. Here here ez ê bînim. Kamila bi ka çayekê bîne. Belê ku hûn amade bin em dest bernama xwe. Em amade ne belê. Ka veke. Te yê heta niha qeyd kiribû ne? Na te got bi mîkrofonê bigir te negot têkeve qeydê. Bînim te heta sor. Têkevim qeydê. Tamam tamam veke veke. Ha dest pê bikin. Gelê guhdarên hêja em dîsa wekî Kemal FM li hember we ne. Kemal FM. Kemal FM çi ye? Sî sî sî. Belê, guhdarên hêja em bi bernameyeke nû li pêşberî we ne. Aniha jî bernama me ya Direwbêj dest pê dike. Hêvanên mêvanên me yên pir qedir qîmet li vê derê ne. Birêz Xalê Şêro mêvanê me ye, her wekî din Cezoyê Qereyaziyê jî mêvanê me ye, dengbêjê me. Aniha em û mêvanên me we bi hev re dihêlin, kerem kin guhdar bikin. 0 0 sî Kemal FM Kemal FM. Ya tu jî ya eyb e ji ter tu dengbêj î ya. Welle bîle niha tu hele tu dest pê ke kilamekê bêje paşê ez ê çîrokekê bikem mêkê em wê wisa bidomînin. De kerem ke. Ne yolem ne yolvanem le ne yolem Ne yolem ne yolvanem mal bavcane. Ney deştim ney zozanim lêley holê Ney deştim ney zozanim mal bav canê Ney gulım ney rihanim lêley holê Ney gulım ney rihanim Ya ez ara na ne guncav im paşê li min bigerin ku heke muhîm nîne. Çi? Pir muhîm e. Çawa? Çawa çêbû? Bisekin. Bisekinin ez têm. Xwe nedin alî. Ez va hatim, ez va hatim. Ez va têm. Hema dikevim rê ez têm. Xalê Şêro çi bû? Biborin divê ez herim. Çi bû? Ma çi bû? Çi bû? Ya divê ez herim dibêjin li Antarktîkayê perçeyeke bûziyê bûye ji hev qetiye zatî zanî ketiye ketiye xwarê divê wê ew ê gerdûnî di nav avê de bimînê divê ez herim bi heva bizeliqîm çareser. Lê bername wê çi bibe? Bernameyê ya bi şeref ya tam yê şirmaxa ye. Ez dibêm wê li cîhan di bin avê de bimînê. Ez dibêm mirê wê mirovahî tune bibê wê radyoya te jî bikeve bin avê ew dibêjê wê ra bername çi bibe. Xalê Şêro, Xalê Şêro, tê çawa bi hev bizeliqînî? Ez ê çawa? Kuro ez ha ceme ew cemeda ku bûza jê qetiye heye. Ez wisa milê xwe didim berê, aha pênc deqe bûyî va dizeliqînim didim sekinandin, ew dîsa hevdû digirê zanî. Ez têm têm, hûn navberê nedin êkê. Tu cezmî, tu berdewam bike, te got erê. Tu kilamekî du kilama bibêje ez li vir im. Ez li vir im, ez têm. Ez têm. Xatirê we. We got erê. Tamam, Bêza. Ez herim law law. Law law. Kemal efendi, Kemal efendi. Ev jî şansê te bû Kemal efendi.